Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda da cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Sêzdehê heyva Remezanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu ve selam Ev îro heftê heyvê bû an şeş bû? Îro şeş e seyda. Şeşê heyva Gulanê ji sala 2020 a roja çarşemê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin. Gundê Xelîla ê herêma Torê ya navçeya Kerboranê bajarê Mêrdînê. Gelî temaşevana beriya ku em dest bernameya xwe weşana xwe ya zindî bikin û ser sera ser çavar hatina em ji we re dibêjin bi xêr hatin Xwedê Teala xêra we qebûl bike û ji xwe re li van ayet û hedîsa hûn guhdarî dikin û daxwaziyeke me ji we heye gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja vê weşana zindî û hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin bila ew jî pê agahdar û xeberdar bibin ku xwêra we pê bikeve. Înşallah em ê îro ji sûretê Luqman çend heb ayeta em ê bi bîr bênin. Serê sûretê Luqman em ê hinekî înşallah weke nîv saetekê wan em ê bi hev re em ê bixwînin înşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Luqman. Ku di vî sûretî de Hezretî Luqman hinek şîreta li kurê xwe dike. Wan şîreta jî înşallah em ê bi bîr bênin. Bismillahirrahmanirrahim. Elîf, Lam, Mîm. Mana va herfa ev herfê qeto qeto. Got serê hinek sûreta de ditên Elîf, Lam, Mîm. Yasîn, Ha, Mîm, Eyn, Sîn, Qaf, Kaf, Ha, Ya. Evan herf ji van re dibê herfê qeto qeto, herfê yeko yeko bi serê xwe ne. Mana wa çi ye Xwedê Teala çêtir pê dizanê. Murad pê çi ye ew Xwedê Teala çêtir pê dizanê. Em nizanin. Tilke ayatul kitabil hekîm. Evana ayetê ji wê kîtaba xwedî hikmet in. Yanî evana ayet nin ji wê Quranê ne, ji wê kîtabê ne ku ew kîtab kîtabeke hekîm e. Yanî her tişta wê, her emr û fermanê wê, her helal û heramiyê wê, her qanûn û nîzama wê xwedî hikmet e û di cî de ye. Yanî qanûneke wê, ayeteke wê ne di cih de nîne. Bê çawa Xwedê Teala El Hekîm, navekî Xwedê Teala El Hekîm e. Ev xêra xwe tê wê avê bidê me. Navekî Xwedê Teala dibê El Hekîm. Her tiştê wî xwedî hikmet e. Tiştekî beredayî, bê hikmet, bela sebeb û pûç nîne. Ev Quran jî kelamê wî ye, kîtaba wî ye, navê vê Quranê jî, navê vê kîtabê jî kîtabeke hekîm e. Yanî xwedî hikmet e. Bê çawa Xwedê Teala di kaînatê de tiştekî beredayî çênekiriye. Her tiştê ku çêkiriye di cih de çêkiriye. Eynî wilo qanûn û nîzamê Xuda ê ku di vê Quranê de diriya û biriya pêxember ji me re gotina, bê çi li me helal kiriye, bê çi li me heram kiriye, bê çi emr û ferman li me kirina, her emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî di cih de ne. Ne weke qanûn û nîzamê beşerî. Dewletê dinyayê însan ji xwe re qanûn û nîzam û tuzika her partî, her cemaet, her dernek, her orgut, her dewlet ji xwe re Anayasakê, qanûnekê, tuzikekê çê dikin, piştî heyvekê du heyveyan, salekê du sala di mêzên ew qanûn bi kêr nayê, wê qanûnê radikin yeke dî dênin. Di mêzên ew jî bi kêr nayê, wê betal dikin yeke dî derdixin. Di mêzên ew jî bi kêr nayê, welhasil pîne û pîne û pîne wê radikin yeke dî dênin, wê radikin yeke din dênin bi kêr nayê. Çima? Qanûnê wan ne xwedî hikmet in. Qanûnê wa hikmet tê de nîna. Çima? Tê herê. Ê de baş oxur bêş sera. Ser çava ehne û sena. Derî bigire xêra xwe. Ser çava ratî. Gelê temaşevana mêvanekî me hebû çû. Ji ber çi hikmet di van qanûnê beşerî de nîna? Ji ber ku ne ew in xaliqê me însan a. Ew bi xwe jî mexlûq in. Ka ew însan wê çilo qanûna gobkêrî wa werê wê jê fêm bikin? Jê fêm nakin. Rebbê alemê kî ye? Allah a. Xwe Teala dibê, Efela ye'lemu men xeleq? Ma ê ku xuluqandiye bi mexluqatê xwe nizanê? Belê, weke hanekî ku mekînekê, cîhazekê, sinetekî derdixê, ew ji wê sinetê ji her kesî çêtir ji wê sinetî, ji wê mekîna xwe, ji wê cîhazê fêm dike. Wextê ku ew însan xwediyê wê fabrîqê, wê cîhaza xwe derdixê zanê ku ev cîhaz wê bi çi şixulê, eyar û meyarê wê, welhasil montajkirina wê, Pevekirina wê hemû tiştê wê zanê. Tiştê ku di wê qilawuzê de nivîsandiya tiştekî xelet nîna. Zanê ka ev mekîna wî çi li wê ya. Lê yekî ku ne di wê şirketê de ne ew mekîne çêkiribê ku bê ez ê wê mekînê şixulênim quralna jê re derxim quralê wî wê wê mekînê xira kê bi kêr nayê. Êdî însan jî radibin Kîtaba ku Xwedê ji wan re şiyandiye wê kîtabê qebûl nakin, wê qilawuz û receteyê qebûl nakin, dibê em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin, ê qanûn û nîzamê wa cih nagirê. Mesela dinya hemû ti dewletê dinyayê naxwazin ku di nav wa de dizî çêbibê. Ma ne wilo ya? Kîjan dixwaze ku dizî çêbibê? Di hemû dewletê dinyayê de digel ku ne dewletê şerîetê ne jî ne dewletê îslamê ne jî dizî di nav wa de sûnce ne sûce, sûcek e. Yanî yekî ku diziyê bike dewlet wa ceza dikin nakin, ceza dikin. Ji bo yî ku dizî di nav wa de çê nebe cezayek danîna lê kur û nakin bi wî cezayî dizî ji nav wa betal nabe. Însan heye ku 200 carî, 300 carî ji bo yî diziyê hatiye girtin, ketiye hepsê de û hatiye berdan, hatiye girtin û hatiye berdan. Her carê salekê du sala heyvekê deh heyva wê ceza bidinê de wî diberdin, ev hepis wî natirsênê, wî çavtirsandî nakê. Zanê ku wê herê heyvekê deh heyva di hepsê de mênê, ji xwe di wextê ku hakim û sewcî hevalê wî bin û heval mevalê wî nas û dostê wî di di sereke di nav dewletê de hebin, ji xwe dî ji binî natirsê, dibê hevalê min hene, xalê min hene yê min berdin. Ji xwe êdî wê wa pere hineka bidê hakima sewciya wan polîs û molîsa ji xwe yê wî berdin. Bi hev re qul in. Yan jî welew çiqa di hepsê de razê jî dîsa salekê jî razê dîsa dev ji diziya xwe naqirê. Kur û nakin ev qanûnê wayê ji bo diziyê ne xwedî hikmet in û ne di cih de ne. Lê ka qanûna Rebul Alemîn dibêje çi? Dibê Es-sariqu wes-sariqetu feqte'u eydiyehuma. Dibê zilamê ku diziyê bike û pîreka ku diziyê bike destê wa jê kin. Aha di vir re destê wî yê jê bê. Ew însan wexta ku zanibê destê wî yê di vir re jê bê naçê diziyê nake. Naçê diziyê nake. Mezinê çiqa kîtab qanûna Rebul Alemîn tam xwedî hikmet a. Dermanê ku dizî çênebê dermanê wê ev a. Dewletê dinyayê digel ku qanûnê wan ne şerîet e jî ne îslam e, naxwazin gotina wa de milet bi xwe bi xwe hevdu bikujê. Naxwazin ku kuştina wa de çêbê. Yekî ku kuştinê bike wî çi dikin wî ceza dikin. 20 sala, sê salî, 40 salî, salekê, du sala wî dikine hepsê de. Şotê ku zilam milamê wî hebin, ji binî jî hepsê nabînê. Ji xwe hakim û sewcî filan û bêvan birde wê de zilam milamê wî hebin di dewletê de, ji binî jî hepsê nabînê. Însan dibê ez ê herim di hepsê de razim ez ê çim wî kujim. Ez ê qîma xwe bi hepsê tênê. Kur û nake heps wî ji kuştinê men'e nake. Lê ka qanûna Rebul Alemîn em mêzênin bê ma dermanê deqine kuştin çênebê çare yan ne çare. Kîtaba Rebul Alemîn dibêje çi? Dibê di qisasê de di kuştinê de qisasiyet ferz e li ser wa. Yanî wextê ku yek yekî bikuje dibê ku hûn jî wî bikujin. Ava wexta ku însan zanibê ew ê were kuştin naçe kuştinê nake. Êdî hemû tiştê dî wilo. Me du mînak anîn. Ev kîtab naxwe xwedî hikmet a. Evana ayet in ji wê kîtaba xwedî hikmet. Huden we rahmeten lil muhsinîn. Rênîşan e û rehme ji însanê qencîkar re. Yanî însanên ku qenciyê bikin ev kîtab dibe sebebê ku Xwedê Teala rehma xwe li wan bike û riya rast şanî wan dike. Yanî tu dixwaze ku tu qenciyê bikî. Belê, ana xwe ev kîtab. Tê ji xwe re bikê rehber, rêzan. Tişta qenc û neqenc, çi qenc e çi neqenc e di vê kitabê de ji me re dibêjê. Qencî ew a telîmatê vê kitabê tu pêk bênî. Tu li cem xwe tu bê ez ê qencîna bikim ew qencî nayêne hesêbê. Bê Xwedê çi gotiye qenc e tê wê bikê ew qenc e tişta ku got neqenc e neqenc e. Êdî ev kitab hîdayet û rênîşanek a û rehme dibe sebebê rehmê ji însanê muhsin re, ji qencîkara re. Êdî muhsin kî nin? Ava muhsin ev in. Ellezîne yuqîmûne-sselate, ewanê ku li mêja xwe heqê wê têne cih, we yu'tûne-zekate û zekata xwe din, û wehum bil-axîretî hum yuqînûn û baweriya wan bi qiyametê heye, bi axiretê heye. Naxwe qencîkar ev in. Qencî ne ew e ku weke gelek dipirsin ya dibê kafir jî hene qenciyê dikin. Tamam dibê ku kafir carna li heval û mivalê xwe der û cîranê xwe li hinek însana avê bidine wa, xwarinê bidine wa, perena bidine wa, alîkarîkê, xizmeteke dunyewî ji wa re bikin. Muhsin ne ev in. Piştî ku baweriya wî bi qiyametê nebe, baweriya wî bi qanûn û nîzamê Xuda nebe, Ji vî re nayê gotin muhsin û qencîkar. Qencî ew e ku îmana wî, baweriya wî bi Xuda û pêxemberê Xuda û kîtaba Xuda hebe û êdî wa tiştê ku tê de gotî, gotiye li mêj bike, zekatê bide, baweriya xwe bi qiyametê bêne. Ha, muhsin ev in. Qencîkar ev in ê ku qenciyê dikin. Ûlaîke, ha vanê wilo. Golmêja xwe dikin û zekata xwe didin û baweriya wan bi qiyametê heye, Ala hudan min Rabbihim, ew ji teref Rabbê xwe ve li ser riya rast in, we ulaike humul muflihun, aha ê di kar û qezencê de ê serfiraz û ê xilasbûyî avanan in. We mînennasî, qismek însan hene, men yeşterî lehwel hedîsî, van gotinê pûçê beredayî dikirin, va kelevajiya weke Va xeberdanê pûç. Weke niha te dibê sînema, tiyatro. Ez ji te re bêjim van şerqî merqî kilam milama tiştê keleva jî. Vana ji xwe re dikirin liyudille an sebîlillahî. Deqena însana ji riya Xwedê derxin bî xeyrî ilmin, bê ilim. Niha însan bi çi ji riya Xwedê derdikeve? Bi van sînemaya, bi van filîma, bi va tiyatroya. Bi van şerqî û kilamê fehş ê xeyrî îslamî a bi vana însan ji rê derdikeve. We yettexizeha huzwen û henekê xwe bi vê Quranê dike û ji xwe re van tiştê kelevajî û pûçê beredayî wilo tinaz û henek û meneka derbas dikin, zemanê xwe keyfa xwe lê derbas dikin. Weke va dizî fîlmîya, weke va tîyatroya. Li va dizî fîlmîya mêzenin bê îslamê çi heram kiriya di va de dileyîzin. Di van tîyatroya de ev programê dibê şov di televîzyonê de hinek program hene programê wilo ê keyfê wilo însana dikenênin kenokî na heqaretê li her tiştê îslamê dikin. Bê xwedê çi heram kiriya henekê xwe pê dikin. Delga bi Quranê û bi tiştê îslamê û şîar û sembolê îslamê dikin. Îdî xwe tanet bi ûlaîke vanê wilo lehum ezabun muhîn. Ezabekî go rezîlker, go wa rezîl bikê ezabekî wilo ji wa re heye. Û dîsa hinek însan hene we îza tutla aleyhî ayatuna wextê go ayetê me jê re têne xwendin wella pişta xwe dide wan ayetê me û mustekbîren. Xwe qurre dike. Yanî van ayetê me va heqîqeta qebûl nake. Ji bo ku ne li hesabê wî diçe. Bêje mesela ev însanê ku fabrîqa wî ya îçkiyê heye jê re bêje bê behsa herambûna îçkiyê bike wê henekê xwe bitekê. Evanê ku bi faîzê emel dikin behsa faîzê bike wê henekê xwe bite bikin. Evan dikandarê ku cilê xeyrî îslamî Va cilê pîreka ê rût û tazî difiroşin û êdî pîrekê me jî ê misilmana li xwe dikin û derdikevine sûk û bajana û derdikevine wa tu ji wa re bê heyra guneha herama va cila nedirûn, va cila nefiroşin, neyêne ber destê vana wê henekê xwe bite bikin. Ji van kesê ku qanûn û nîzamê beşerî çêdikin û ji wa re xizmet û alîkariyê dikin heyra va wilo nekin wê henekê xwe bite bikin. Heyra hakimiyet ji Xwedê re ye. Heqê qanûnçêkirinê ji Xuda re ye. Çima hûn va qanûnê beşerî hûn çêdikin û yê ku çêdikin hûn alîkariya wa dikin, wê henekê xwe bi te bikin. Wê qurretiyekê. Ke'en lem yesme'ha. Tu dibê qey van ayeta nabihîzî, xwe li kerîtiyê didên. Ji bo ku li hesabê wa nayê ya. Keenne fî uzneyhî weqren Tu dibê qey di guhê wî de weke giraniyekê heye yanî xwe ker dike. Tê canan ku hevalê min tişinan ji min re dibêjin ne li hesabê min hoya, min ho xwe li kerîtî didênê. Min dibê te got çi? Min hes nekir, min fêhm nekir. Ne got te fehm nekir. Li hesabê te nayê, tu xwe li kerîtî didênê. Aha vanê wilo Febeşşirhu bi'ezabin elîmin Ya Muhammed mizgîniya bi ezabekî bi êş bide wa. Mizgîniya ezabekî bi êş bide wa. Innellezîne amenû Muheqeq wanê ku îman anîne û emilu's-salîhatî û emelê salih kirina lehum cennatun neîm Ji wan re bax û bexçene xwedî nîmet hene. Û xalidîne fîha wê di wan bax û bexçê xwe de ebedî bimênin, We'dallahî heqqen, ev we'da Xwedê ye, soza Xwedê ye û heq a, wê were cih. Ve huvel ezîzul hekîm, ew Xweda ezîz a, yanî serdest a, zora hemû tiştî, hemû kesî dibe, kes nikare zora wî bibe. Û el hekîm, ew Xweda xwedî hikmet a, yanî qanûn û nîzamê wî her tiştê wî di cih de ye. Em hinek şîretê Hezretî Luqman ku li kurê xwe kiriye em bi bîr bênin. Gelî temaşevanan bila xêra we bê. Vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Bila ew jî pê xeberdar û agahdar bibin. Ve iz qale Luqmanu li ibnihi Dema ku Luqman ji kurê xwe re got, Wehuwe ye'izuhu, Luqman we'z û şîret li kurê xwe dikirin. Gelo çi we'z û şîret lê dikirin? Ewil, şîreta ewil ya mezin got, Ya buneyya, ey kurkê min û, la tuşrik billahî, ji Xuda re şirîka çêneke. Kesî neke şirîkê Xwedê. Inne şirke la zulmun azîm, Muheqeq şirk zulmeke mezin a. Gelo şirîk çêkirin ji Xwedê re çilo çêdibe? Yanî yekê çawa şirîka ji Xwedê re çêkê? Yanî bê ez ê di tişna de biya Xwedê kim û di tişna de ez ê biya hinek însanê din bikim. Yanî qanûna Xwedê jî, Quranê jî ez ê tişna de biya wê bikim. Weke li mêj rojî gotiye li mêj bika rojî bigire ez ê di vaze de biya Quranê kim. Lê di tişna de îdî qanûnê beşerî Ku însana ji xwe re qanûn û nîzam derxistin, ez ê hineka wan qanûnê wa jî pê emel bikim. Heqê qanûnçêkirinê ez ê bidime wa jî. Em ê wa dike şirîkê Xwedê. Xwedê Teala dibê La îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îleh nînin. Yanî ji Allah pê ve yekê ku emr û fermanên me bike, qanûn û nîzama ser serê me çêbike kes nîna. Lewra Rabbul Alemîn dibêje çi? Înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re ye îlla ji Allah re ye. Hakimiyet yanî heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ne ji ti kesî dî re ye. Ê wexta ku ez rabim heqê hakimiyetê bidime însanine weke xwe, ava min ew însan min kirine şirîkê Xwedê. Ayêdî Xwedê Teala dibê şirîka çê neka, Hezretî Luqman ji kurê xwe re dibêje şirîka çê nekin, lewra şirk zulma mezin a. Zulma mezin li ser wê erdê got çi ya? Got yek heqê Xwedê ji Xwedê xesb bike, wî heqî bidê xwe ya bidê hineka. Heqê Xwedê çi ya? Heqê Xwedê ku qanûna çêkê. Heqê Xwedê ku li tişna li me serbest bikê, tişna li me yasax bikê. Xwedê Teala ev qanûn ji me re şiyandiya. Quran a. Yekî ku bê ez vê Quranê qebûl nakim, vê şerîetê qebûl nakim, ez ê qanûn û nîzama çêbikim, eva wê qanûna xwe dikê hember qanûna Xwedê, xwe dikê şirîkê Xwedê Teala. Zulma mezin ew e ku tu heqê Xwedê ji Xwedê bistênî tu bidê hineke din. Heqê Xweda çi ye? Îlehtî û Rebbîtî ye û hakimiyet e. Ji xwe mane îleh ew e yê ku emr û fermana bikî. Em jî taet û îbadetê wî bikin. Yanî emr û fermanê wî li xwe qebûl bikin. Divê ku em emr û fermanê ti kesî qebûl nekin ji Allah pê ve. Û dîsa ya buneyya, ey kurê min o! Înneha muheqeq în tekûn misqale hebbetin min xerdelin Bi qasî misqala lipa xerdelê jî ku hebe, fetekûn fî sexretin di nava kevirekî de be, ser kevirekî be ew fî semawat yan di asîmana de be, ew fîl erdî yan di erdê de be ye'tî bîha Allah wê Xwe Teala wê bêne yanî wê Xwe Teala hesabê wê ji te bike. Înnellaha latîfun xebîr Muheqeq Xwedê Teala bi her tiştê hûr û kûr dizanê û heja wî ji hemû tiştî heye. Ya bone ya ey kurkê min û eqîmis selat li mêja xwe bika, we'mir bil ma'rûfî emrê bi qenciyê bika, wenhe enil munker men'a ji xirabiyê bika, wesbîr ela ma asabek û tişta ku hate serê te jî li ser sebir bika. Înne zalike min ezmil umûr ha evana îşê mezin in, ev tiştê mezin in yanî exlaqê qenc ê baş ev in. Avanî şîreta Hezretî Luqman. li kurê xwe kir. Ka gelo em dê û bav jî em van şîreta li zarwê xwe dikin? Na. Em dê kurê min her bişixula, kurê min here mektebê bixwêna, kurê min bibe qedrolî, kurê min bibe meaşdar, kurê min bibe mesleka te bila hebe. Her em li ser dinyaya wî dişixulin. Yanî bila dunyewî meaşekê wî hebe, perekê wî, sinaetekê wî, meslekê wî hebe û xilas. Em nabê ka bila dînê xwe nas bike, Rebbê xwe nas bike, kîtaba Rebbê xwe bielime, dînê Xwedê Teala nas bike, pêxemberê xwe nas bike, ka ebdekî weke Quranê ye an na, Quranê di heyata xwe de bi cî tênê an na, em va şîretê wilo em li kurê xwe û zarwê xwe nakin. Gelî temaşevana bi xêra xwe vê weşana ha zindî bi hevalê xwe re parve bikin. Gelî temaşevan em ê çend deqa em ê li pirsa mêzênin got pirsê we hebin em ê bersiv bidin înşallah. Hevalekî gotiye ma ereba gum holê siwar dibe zikat lê dikeve an na? Nexêr. Ereba şexsî ya gum ho ji mala xwe re şexsî xwe re kirîbê zikat li wê erebê nakeve. Yekî gotiye sê xaniyê min hene a du wa dişixulênim yekî naşixulênim ma zekat wa dikeve an na? Zekat li wê xanî nakeve lê belê ew hatin û matina kirê gojê tê Tê zekata wan pera tê bidê. Wan hevana selam kirin bê aleykum selam Xweda ji we razî bê. Xwedê xêra we qebûl bike. Gelî temaşevana çi pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe jî bi riya telefonê jî hûn karin ji me bikin. Em ê numera telefona xwe jî ji we re bêjin. 0 535 376 09 û 08 ev jî telefona min e. Mala Abdullah Kurdî ji gundê Xelîl a. Hûn dikarin pirsê xwe jî carê bikin. Û hûn dikarin bi riya Facebookê jî di hesabê me yê Facebookê hene hûn karin wa bişopênin. Mala Abdullah Kurdî Îslam û Mala Abdullah Kurdî Xelîl a. Û sayfeke me jî heye dibê Evîndarê Îslamê. Hûn dikarin vana jî bişopênin û biecibênin taqîb bikin hevalê xwe jî dawetî wê bikin. A telefona xwe binivîsênim ji we re. Belê gelî temaşevana pirsê we hebin em li benda pirsê we ne. Pirsê we nebin jî em ê bername xwe bi dawî bikin û em ê niha înşallah di malpera Tora Rengîn di malpera Tora Rengîn de jî înşallah em ê weşaneke zindî bikin. Bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahî re bin û Rebbê alemê ye.